Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Belê temaşevanên hêja û birêz. Em bi bernameyeke nû pêşberê we ne. Di bernama berê de me behsa Mûsa pêxember kiribû ku gelê Îsraîlê çawa di Behra Sor re derbas kiribû. Niha em ê ji wir de em ê dewam bikin. Dîsa bi birayê Milazim re em ê sohbetê bikin. Belê birayê Milazim, me beşa berê de behsa gelê Îsraîlê kir, êş û keserên wê û belayên ku Xwedê ser bajarê Misrê anî û dawî Fîrewn qebûl kir, got bila ev gel ji vê welatê me bira derkevin. Piştê ku ketin rê, dilê Firewn hişk bû û poşman bû ku ew berdan. Belê niha em ji wir dewam bikin. Belê. Bira Xwedê dua dirûzgî xwe guhdar û temaşevanan hemûyan bike. Belê. Dilê Firewn bû kevir, wisa dibêjin sîmbolîk bi zimanê me. Belê. Bû kevir. Ku dîsa pey Îsraîlê keve yanî karkeran bîne dîsa. Fikirî lê kê wê karê me xebata me bike. Lê Xudan gote Mûsa, Mûsa gote cimatê ku ew Misiriyên ku pey we ketine vir şûnda îro şûnda êdî hûn nabînin. Paşê Xwedê bayekî qayîm rakir. Ber ber qelaşt. Av bû du paran. Mînê mîna dîwêr sekinî. Mîna dîwêr sekinî ser zihayê re heta erd jî ziha bû ji bayê cimata Îsraîlê piya tevî mezin, biçûk, zarok, sa heywane mirîşkên wan heta erdê ve derbazî wî berê behra sor bûn. Lê nava Îsraîliyan û Misiriyan de jî stûna Xwedê sekinî bû. Êvarê bi curê agir dihate kifşê lê bi rojê bi stûna ewr, spî. Belê. Lê divê Xwedê bi stûnê ber Misiriyan girtibû ku negihîjine Îsraîliyan. Lê gava Xwedê stûn hilda, Misirî şa bûn, gotin em herin wan bigirin. Nîvê behrê îdî ku ew nîvê behrê bûn, Îsraîlî îdî ji wî alî wî berê behrê derketin. Lê Xwedê gote Mûsa çawa hukmê Xwedê destê wî da yê hinek çiqas Xwedê dabûye, got şivdara xwe Dirêjî ka yan jî kewaz, kewaz dibêjin, kewaza xwe dirêjî behrê kir. An jî esa dibêjin. Belê. Belê. Dirêjî behrê kir, av paş dihat. Paş dihat, bi rastî kincên hesinî jî wan bûn. Heta hespên wan jî. Belê. Wan eskeran. Û ew binê avê de man, xeniqîn, Ça bêje eva cezaya axiriyê bû ku Xwedê da Misiriyan. Ber wê yekê re derbazî wê wê berî bûn, ew rê girtibûn ku gelekî biçûna erdê sozdayî Xwedê ku gotibû. Eva jî mucîzeyeke mezin e. Yanî mirov dema tîne ber çavê xwe bi milyonan kes Li wir bi hev re ne û tev û zar û zêc çawa derbasê behr dibin bi rastî mirov şaş dimîne û piştê wî hatin çol, çoleke ne av lê heye ne Yan qumistan dikarî bêjî. Em karin bêjin çolistan ya qumistan wekî te got te anî ziman. Tiştek nîne, ne xwarinek ne tiştek, gel ew rewş dît hingê poşman bû û bêriya welatê Misrê kirin. Gotin niha em li em li welatê Misrê bûna me têra xwe me xwarina xwe bixwarana. Gel dest bi gazinê kirin. Belê. Dest bi gazinê kirin. Rastî çawa me gotine hema jiyîna Îbrahîm Xelîl êdî çavê Pevgirêdana Xwedê tevî meriv yan meşa Xwedê tevî meriv kifş bû. Xwedê meriva danayne ser cikî nerm divê mezin be. Belê. Lê Xwedê dixwaze meriv ji bibe ceribandî. Xay sebir, xay bawerî, îman wisa dibêjin. Xwedê hêna Îsaq da jî hêna Aqûb da jî mîna Îbrahîm dem rojên hişt ku rojên zehmet jî bên ku ew hîn bin rojên zehmet da jî baweriya xwe Xwedê bînin. Wisa jî Îsraîlî rast e wê biçûna welatê sozdayî. Çawa Xwedê gotibû hingiv û şîr dide der li wir pir e. Lê Îsraîlê hema rojên pêşin cimat hat, rastî wê tebîetê hat ku li wir av nîne, nan nîne, daristan nînin. Bîna xwe teng kir ber Mûsa û Harûn, got ev we em anîne ku bi tevî zarok, jin û zarokan, bi tevî heywan. Belkî we em xapandin anîn ku me bikujin li vir. Belê serê şanzda da dibêje. Divê wan bîna xwe teng kir. Rêza belê tu dan sisyan da wisa dibêje. Belê. Lê Xwedê dengê wan 20 kerema xwe belkî tu bixwaz bî rêza çaran da me re bixwînî dî yek du sê got çi hat. Belê. Sêrî. Û Xudan ji Mûsa re got, Avay, ez ê bona we ji ezman ve nan bibarînim û ka dê di zagona min de bimeşîn, bimeşin an jî nameşin, bona ku ez wan biceribînim. Dê netewe her roj derkeve û nanê rojane berhev bike. Û dê wisa bibe ku di roja şeşan de hemûyên anîne dê amade bikin û dê bibe du qatê berhevkirinên wanî her rojê. Û Mûsa û Harûn ji hemûyên lawên Îsraîlê re gotin, Hûn ê êvarê bizanibin ku Xudan we ji welatê Misirê ve derxistine. Aha, kerema xwe. Belê. Xwedan bihîst ku ew çi dibêjin. Belê. Lê Xwedan got jî, Ez wan diceribînim. Ka ew ê baweriya xwe min bînin, min de guman bin, wê sebir bikin. Xwedan rast e tevî meriva dibe li ser vê dinê. Wusif hema jîna Wusif jî me dît. Xwedê tevî wî bû. Lê tiştên zehmet hat lê Xwedê axirî xêr kir. Belê. Axirî baş kir. Zimanê me ji divê bira axiriya meriva baş be. Xwedan got ez diceribînim. Zanî çawa gava meriv nêzîkî Xwedan dibe gegî nefikire ez gegî bibim axa. Bibe mîr û beg, Xwedê ji nanê min bira bide. Na, em gehekî xizmetê Xwedê re bikin. Ew e padişê me, ew e mîr û begê me, ew e axê me. Em gehekî xizmetê, xulamtiyê li ber wî bikin. Lê vê cemaetê wan tirê Xwedê wê wan re xulamtiyê bike. Xwedê keremê dike lê Xwedê padişa ye. Ne xulam e. Demek got ez ê nan bidim ji ezmên şeş rojan gekî bê topkirin roja heftan hêsa bin lê roja şeşan her roj pêştî roja şeşan bona xwarina rojekê gekî ew nanê ji ezmên wê bibare zûtirekê Bidine hev. Lê roja şeşan bona du rojan top bikin çimkî roja heftan ew nan nayê. Ev jî sir bû. Belkî her ro bihata meriva bigota de ev der tişt qey ew dere cî ye ku her ro tişt dibare Mûsa ji me dixapîne divê Xwedê dide. De heger ne ji Xwedê de bira her ro bê. Çima her ro nayê? Û li vir dibêje Paşê divê her rû top dikirin bona para rojekî geyk top. Lê hinekan baweriya xwe gotina Mûsa ne bona du rojan top kirin. Dane hev. Para rojekê xwarin, hew nihêrîn ew ê mayî yanê roja din yek bixe. Kurmî bûye. Belê. Yenî bûye. Demek lê bibaşîne birayê min şîrin lê roja şeşan bona du rojan top dikirin. Xirab nedibû, pûç nedibû, kurmî nedibû ew xwarina top kiribûn. Lê rojên din bona di roja ev jî îzbatî bû ku ev hema sexa xwe nayê, ev e Xwedê dide. Ji Xwedê ye. De bira rojên din jî pûç nebe. Çima roja şeşa top dikim, roja hefta dimîne pûç nabe, lê rojên din pûç dibe. Belê. Û di nivisare ku rojek wiha dikin, tev naxwin, naxedînin rojek, vedişêrin, hingê dinêrin tev kurm ketiye navê. Belê. Belê, eva jî cerebandina Xwedê bû. Belê, baweriya xwe wî bînin yan na? Lê hineka baweriya xwe nenin wî, ya tu roja rojên din top kirin, ne ku roja şeş. Bi rastî ne tenê man, Xwedê ji ezman çûk jî barandin. Dibê qisa jî wan xwast. Dibê Xwedan gote Mûsa, qisa jî bi zarê Mûsa gote Îsraîliyan wê cimatê. Got min bihîst ku hûn ber min bîna xwe teng dikin bi gotinên ça divê Gazin xeber Belê, gazinan dikin. Belê, gazinan dikin. Gazinê we min bihîst. Lê got ez ê berê varê jî goşt bidime we. Û divê Xwedê aha qas teyredên paqij anîn. Belê. Hema hatin ber wan danî wek mirîşkan. Belê. Wan hilda û serê wan jê kir, keland, xwar, mehekê goştê wan xilas nedibû. Belê. Her roj ber wan mîna mirîşka Teredên ezmîn e mezin paqij diçûn dihatin. Xwedê nan da, Xwedê goşt da. Paşê serê bîstî de divê Xwedê av da, av nîbû. Dîsa bîna xwe teng kirin. Lê em ji ceribandina vê cimatê tiştek hîn dibin. Carna em jî dixwazin niha şaşê bikin. Belkî dikin jî gelek wexta. Gava em dinêrin kêmasî heye, em gerek bifikirin. Werin em dua bikin. Îdî çima dewsa bîna xwe tengkirin, wextê xwe andakirinê xeber dan, ezmin re bêje. Ça divê padşê ezmin re bêje. Li vir ji bîna xwe teng kirin lê Xweda got, Mûsa here ber wî şikeftî yan em bêjin ber wî kevirî, zinarî, ez ê ber te bisekinim, tu keva kewaza xwe yanî şibdara xwe Kevir xe. Mûsa Sakir av da der û bi wê avê çend milyon meriv û çend milyon heywanet têr bûn. Xwedê ji kevir av derxist. Xwedê kiriyamet kirin bona vê cimatê. Û her wiha jî bi rastî meriv nikare wan binirxîne. Ji ber ku zor e. Niha mesela em em di roja me de jî niha bihar, havîn, zivistan, payîz tê wexta germahî çêdibe em ji germahiyê eciz dibin. Em dibên germ e. Dema zivistan tê dinya sar dibe em dibên sar e. Ê niha wexta meriv çolistanê tîne ber çavê xwe û ew dem, ew rewş noma meriv dikare ku ji ber ku em gunehkar in, bi rastî gunehên me her tim çavnebariyê, çavbirçiyê dixe ruhê me. Rast e? Rast e. Belê. Lê zanî çawa gava meriv bifikire ku Xwedê ye, Xwedanê her tiştî, bixwaze qet tu tiştî nade me. Belê. Hingê çi jî bide tê razî bî. Belê. Zanî ça dixwazî Qûmistanê be, dixwazî ku be. Tiştek tê bîra min serhatî ku Îsa got got yek li nava agir de cehenem yan doje bê jî. Got hewce hewcê çilke av bû. Çilk. Belê. Lê ev jî nediket destê wî. Gava çiqa ji roj xirab e, gava ez aha kase av dest dixim, Belê. ez dibim Xwedê niha meriv heye çilkê av wan nagihîje wan lê te ev kas da min. Belê. Ez ji te razî me. Belê. Ji bo wê yekê cimat xweş tiştên mayîn nîbû lê gava bizanbiya ew mana tiştê xwe hûr bûn. Livek destê xelqê nediket, yên mayîn, cimatên mayîn nediket. Lê wan her ro top dikir. Goşt, av mîna çem ji zinar dihate xwarê. Ji bo wê yekê gerek meriv bifikire ev çi ji Xwedê dide bi peretî nade min, ez razî me. Tav be, hîv be, hewa be, hemû tişt. Belê em niha werin dema ku Musa derket çiya û Xwedê dîsa xwe nîşanê wî da û li wir deh ferman ya qanûnê da Musa. Em niha werin wê derê. Belê, tu kesî Xwedê nedîtiye ji wan merivan. Belê. Mûsa ji gava diçû ber dîndara Xwedê, ber hizûra Xwedê, dîsa temamiya Xwedê nedidît. Bi curekî Xwedê wî va aşkere dibû ku bi wî re bipeyve, bêje. Belê. Me got stûna agir û Ewr hebû. Belê. Çima ji nava wî agirî, ji nava wî ewrayî Xwedê xeber dida, digot. Lê gava serê çiyê hatine û çiyayê pîroz, got Xweday çaxê jor dihate xwarê çiya agir pê ket. Dişewitî. Xwedê xeber da, got, peyvî. Çima tirsiya. Tirsiya lava hîvî Mûsa kirin, gotin bira îdî Xwedê me re nebêje, em ditirsin. Bira te re bêje, bipeyve. Tu gotina wî bîne me, em te bawer dikin. Xweda jî got baş, bira ya wan be. Ji bo wê yekê Mûsa rabû çiyê 40 rojan Ne nan xwar ne av vexwar ber hizûra Xwedê têr bû. Birçî nedibû. Û Xwedan qanûnê xwe ji wî re aşkere kir. Him qanûna ça bêje qanûn bi wê qanûna fermanên ku cimat gerekî gudariyê bike, him jî şikilê Paristgehê yan wisa gotî paristxanê nîşanî Mûsa kir ku li ser dinyayê şikilê wê bê çêkirinê, Xwedê bê hebandinê heta ku ya rast bê. Belê. Niha ji kerema xwe em bihejmêrin ev deh ferman, ev deh emir çi bûn? Niha em em li ser wê bisekinin. Ev dê hemû hesab dibin ça dibê nava yan orta bi curekî din ê dibêjin. Naverok dibêjin. Naveroka temamiya qanûnê. Erê, belê. Ez dixwazim belkî wan zû zû bixwînim. Ev her rast e Xweda dibê bi kerema Xwedê meriv rizgar dibe lê yekê haş ji van qanûna hebe. Ev qanûn neynikek e ku gava em didine ber xwe em şaşê xwe kêmasê xwe dibînin. Û dikarin hêvî Xwedê bikin ku Xweda me paqij bike, bibaxşîne, afû bike ku em bibin merivên Xwedênas gura wî de. Demek temiya yan aha gotî fermana yekê ku Xwedê bi qanûnê got, Belê. got, Ez im Xudan Xwedêyê te. Belê. Pêştirî ku min Îsraîlê re divê, divê ku min tu ji mala xulamtiyê, bindestiyê divê ji Misirê derxistî. Pêş ev ev yek. Ez im Xudan Xwedê te. Yekî mayî nîne ku xayê te be, Xudanê te be yan Xwedê te be. Ez Xwedayê te me ji xeyne min tu Xwedayek tune. Gelek îro hene gelek tiştan re dibêjin Xwedê lê ne Xwedê ne. Tenê Xwedêk heye. Ya dudan belkî hinek hene nava miletê me de ez haş wê yekê heme. Temiya duda ku bixwînim binê çi dibe. Pêştirî min xwedekî başqe te re nîbe. Belê. Meriv hene belkî divê ev ji xwedê min e, ev ji xwedê min e. Aha, lê xwedê divê pêştirî min xwedekî başqe te re nîbe. Çabê jî Hinek dibêjin belê Xwedê bavê min, ew divê Xwedê min, Xwedê vî miletî, Xwedê wî miletî lê em yekî fehm bikin tenê Xwedêk heye û pêştirî wî Xwedê yekî Xwedêkî din nîbe. Em bêjin rêza duda jî min xwend lê temiya fermana yekê. Lê fermana dudan çi dibêje? Divê ji xwe re pûtseneman çênekî ne li ezmên jor, ne jî li ser dinyayê ne jî binê dinyayê de wek tiştekî. Tu wan nehebînî û wan re xizmetiyê nekî. Û sicde nekî ji wan re. Belê. Min digot çima lê Xwedê êdî gotiye ez Xwedê me Xwedêkî dinê tune. Çima Lê min dîtiye nava miletê me de divê hemî Xwedê serê ser e. Lê em bêştî Xwedê soz mesele Kurdê nêzdî hene divê em tavê dihebînin, nizam çi dihebînin, meleka dihebînin. Lê Xwedê gotiye pêştî min tiştekî mayîn nehebînin. Ew carna aha dibêjin miletê me divê Xwedê em par par kirine. Em dane nizam filan melekî, yê dinê dane bêvan pêxemberî. Na Xwedê tiştê sana ke Xwedê bona heme ez im Xwedan Xwedê yê te. Pêştirî min te re Xwedêkî din te pûç jî tune bin. Ya sisiyan Xwedan ku dibêje îdî ez Nav ji gora Xwedê dibêje hêrsa min ji wê rabe heta zuretê çare ez ê ceza we bikim. Belê. Lê yê gudariya me heta zuretê hezarî ez ê dua dirozge bikim. Belê. Temiya sisiyan dibê navê Xudan Xwedê xwe cê boş badîhewa cê vala hilnedî ser zarê xwe. Belê. Bîr Li jî ser son nexwî. Belê. Belê. Li wir son de yan jî hinek navê Xwedê didin lê gotinên sa dibêjin derew dibêjin. Tu maneyekî wî tune. Mesele yan mesele devê min ne paqij e kifirî, zifir, nifir, afir, nelat hene lê ez him jî navê Xweda didim ser zarê xwe. Pêxember divê gelo ji çavkanîkê him ava tal him ava şîrîn wê bide der. Lê heger çavkaniya me devê me ye. Çawa em him nava navê Xweda bidin him jî tiştên xirab bêjin. Na ev lêvê me devê me yekî pîroz bin. Çimkî em navê Xweda didin. Bibexşînin niha dema me nema em beşa pêş de em ê Ji sisê wir de em ê dewam bikin. Belê. Em ê binêrin deh ferman, deh emir çi ye û bi taybetî jî ji bo me gelek muhîm e ji bo ku jiyana me jî bi vê ve girêdaye. Belê. Her çiqas em bi kerema Xwedê dîjin jî dîsa jî ev deh emir bo me jiyan e. Weke te got em weke neynikê em xwe xwe tê de dibînin. Gelek spas dikim birayê hêja. Belê temaşevanên hêja û birêz me bi hev re dît ku Xwedê Xwedayeke pîroz e. Duaya min ev e ku em bi tu awayê Xwedayê pîroz bi bîlesebe em nexine devê xwe, em ser wî sond nexwin ji ber ku ew Xwedayê pîroz e. Bereketa Xwedê ser mala we be, li ser malbata we be, li ser keç û xortên we be. Duaya me ev e ku Xwedê rastiya xwe bide we. Bimînin bi xweşî, di xweşiyê de bin. Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşah î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan, bi kerema xwe.